her wisa yên çalakvan û peyamnêr jî mîna Sebrî Sebrî Fexrî tê wê watê ku qedexekirina mafê derbirîna gelê me li Rojavayê tê kuştin û perçiqandin û xeniqandin bi destên PYD'ê. Teban qet'an ev kar ji layê PYD'ê ve li cem me nayê qebûlkirin. Ne cihê razîmendiya me ye, ne cihê razimendiya heta hemî kesên mafnas û civaka nêvdewletî ye jî. Bi van kiryara bila PYD'ê baş bizanibê ku bêhtir fûşarekî di Rojavayê Kurdistanê de çêdikê, bêhtir dihêlê ku di netîca va kiryaran ku têne kirin diyaloga kurdî-kurdî heta niha tê rawestin.